Bajarê Silêmanî zarokek tê dinyayê. Ma kî dizanî ev zarok wê tesîrê li dîroka Kurdan bike? Em qala kî dikin? Em qala Mihemed Emîn Zekî Beg dibistana leşkerî. Piştî Silêmanî xilas dike, vê carê berê xwe dide Bexdayê, li wê derê jî akademiya leşkerî dixwîne. Piştî ew jî xilas dibe, vê carê tê Stenbolê akademiya şer dixwîne, xilas dike û bi yekemînî xilas dike. Piştî vê wekî serbaz di nav Artêşa Osmanî de kar dike, li gelek eniyan cî digire. Destpêka sed sala bîstî ye. Ew rewşenbîrekî girîng e, hay ji dîrokê heye, hay ji dîroka Kurdan heye, loma dest pê dike li ser dîroka Kurdan tiştan dide hev, lêkolînê dike ku pirtûkekî binivîsîne. Destpêka sed sala bîstî. Xebata wî temam bûye, gelek lêkolîn kiriye û gelek nivîsandiye. Lê çi dibe hûn dizanin? Li Stenbolê agir bi taxeke dikeve. Ew tax bi temamî dişewite. Di nav wê taxê de mala Mihemed Emîn Zekî Beg jî heye, mala wî jî dişewite. Di nav wî malî de ew berhema wî, ew xebata wî ya bi salan jî heye, ew jî dişewite. Gelek li ber dikeve. Ji ber vê yekê Mihemed Emîn Zekî Beg dest ji nivîsanê berdide. Salek, 2 sal, 5 sal, 10 sal. Piştî 10 salan mêze dike çê nabe, ji nû ve dest ve xebatê dike û ji nû ve lêkolînê dike û ji nû ve dinivîsîne. Pirtûka anha li ber destê me dîroka Kurd û Kurdistanê ji wê demê maye û bûye dîrok. Anha yek ji ber hemên girîng, yek ji ber hemên sereke a li ser dîroka Kurdan ev berheme. Paşê çi dibe? Dewleta Osmanî têk diçe, Mihemed Emîn Zekî Beg jî vedigere Silêmanî. Li wê derê êdî hikûmeta Iraqê heye û ew jî di nav hikûmetê de wekî wezîr bi salan kar dike. Mihemed Emîn Zekî Beg di nav avakirina komeleyên Kurdan de, di nav avakirina kovarên Kurdî de cî girtiye, ket daye, ew rê vebirine û nivîsandine. Bi heft zimanî dizaniye, rewşenbîrekî wisa bû. Kurdî, Tirkî, Erebî, Farsî, İngilîzî, Fransî û Rusî. Îro me çima qala wî kir? Îro nehê tîrmehê ye. Rojek wekî îro nehê tîrmehê sala 1948 li Silêmanî canê xwe ji dest dide. Ji bo vê salvegerê bi vê vîdyoyê em wî carek din bibîstîn.